Di serdema pandemiyê de ku bandora xwe li hemû cîhanê kiriye, xebatkarên qada tenduristiyê di pozisyona gelek girîng û berçav de ne. Ji ber vêyekê gelek caran helmetên bo piştgiriyê ji tenduristkaran re tên li derxistin. Li Diyarbekirê jî mamosteyên wênesaziyê li ser dîwarên ku ser caddeyên hatçolê zehfin wêneyên tenduristkaran xêz dikin. Bo piştgiriya vê helmetê jî parêzgarê Diyarbekir Munîr Qaraloğlu serdana mamosteyan kir û ew jî tevlî xebatên xêzkirina wêneyan bû. Parêzgar anî zimên ku barê sermilê tenduristkaran giran e û divê herkes qîmeta wan bizane. Sağlık sistemini ayakta tutmaya çalışıyoruz. Ji bo ku pergala tenduristiyê nehilweşe, pêdiviya me bi tenduristkaran heye. Pêdiviya me bi xîreta wan heye. Di vê pêvajoya dijwar de dibin barekî giran dane. Ji bo ku bikarbin wî barî hilgirin, divê em piştgiriya wan bikin. Divê em moral bidin wan. Ji ber wê yekê jî ez vê xebatê girîng û hêja dibînim. Mamosteyên ku helmeta xêzkirina wêneyên tenduristkaran li ser dîwarên Diyarbekir dane destpêkirin dibêjin wan hem wek spasiyekê û hem jî wek nîşaneya piştgiriya tenduristkaran xwestine li gorî derfetên xwe hestên xwe nîşan bidin. Bu çalışmaları devam edeceğiz. Koordinatora helmetê mamoste Nazlı Ergen dibêje ew gelek maye dibin bandora tenduristkarên ji ber koronayê jiyana xwe ji dest didin. Birçok sağlık çalışanımızı kaybettik. Min di televizyonê de didît tendurustkar ji ber koronayê jiyana xwe ji dest didin. Ez gelek bin bandora wê demam. Gelek xemgîn dibûm ji bo wan. Min xwast ez tiştek bikim ji bo wan. Ev rêbaz hat bîra min. Hevalên min jî qebûl kirin. Me dest pê kir. Me ev wêne di hefteyekê de çêkir. Em ê berdewam bikin. Xebata xwe berfirehtir jî bikin. Li gorî daneyên ku ji aliyê jûra bijîşkan a şaxa Diyarbekirê ve hatine parvekirin ji destpêkê ve li Diyarbekir ji 1500 zêdetir tendurustkar tûşî vîrusa koronayê bûne û 15 tendurustkaran jî ji ber vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest dane. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.